Êrîşên çeteyên bi piştgiriya dewleta Tirk û çeteyên hikûmeta demkî yên li dijî taxên Eşrefiye û Şêx Meqsûd ê Helebê bû sedema nerazîbûnan. Serokê Giştî yê Civaka Îslamî ya Kurdistanê Mele Şevket Çakir êrîşên êrîş wekî komkujiya plankirî pênase kir. Her wekî diyar kir ku çeteyên hikûmeta demkî li Sûriyê bi mejiyê DAIŞ'ê tevdigere. Mele Şevket Çakir anî ziman ku berpirsyariya esayî yê êrîşên li Helebê Tirkiyê ye û got, Armanca êrîşan li ser taxê Kurdan li Helebê têkbirina destkeftiyê Kurdan e. Wehşiyeta ku li ser gelê me yê Rojava li Helebê, Şêx Mesûd û Eşrefiyê hate kirin, em şermezar dikin. Ji wan însanê ku birîndar bûne em ji wan re ji Rebê Alemê şîfa dixwazin û ji bona şehîdê xwe jî sersaxî dixwazin. Bi rastî dema ku em tinêrin yanî wehşiyetekî mezin li Helebê, Şêx Mesûd û Eşrefiyê hate kirin. Tebî Dema ku em dîrokê tinêrin, yanî ev salekê zêdetir ev heteşe ku em bêjin nasnama xwe guhorand, cilê xwe guhorand. Di nav yanî Tirk di nava wan de bûn. Tirk hedefekê wî heye, dibê li Sûriyeyê kevir ser kevirê nemînê, çî bibe bile bibe, gere em ji bona Kurdan nasnamekî, statûkî çêbibe. Divê ji me re xeter e. Ama mexabin navê van jî misilman in, ew jî dibên em oldar in. Ama ola ku me nas kiriye, êvî tiştê ku tê kirin di ol de tune ye. Dibên gelê me wê li ber xwe bide, rojê serkeftinê bi îzna Xweda, bi destûra Xweda nêzîk e. Em dîsan ew komkujiya li Helebê, Şêxmesûd û Eşrefiyê em şermezar dikin. Ewan însanê ku birîndar bûne li ser navê Civaka Îslamî ya Kurdistan ji wan re ji Rebbê Alemê şîfayekî acîl dixwazin.